Pir sa'dan u nedana baca qeyser. Çave wan li İsa bu. Wan casusin guha rast nişandıdan şiandın bawi dago awi bixabara wi bigirin. U derxin ber diwan u destilati awali. Wan jwi pirsi u gotin mamusta. Em dizanin gotu rast dibêje u hûn dike. Tu cihetiye naxê nav mirovan. Lê belê tu riya xwedê rast hîn dikî. Îcar ma ji me re dibê ku em bacê bidin qeyser. An na. Lê Îsa bi qurnaziyên wan hesiya û jiware got. Kazî vekî nîşanî min bidin. Ma ev rism. Yani wena u nivîsên han ên kêna wan got yên qeyserin. Îsa zî ji war re got madin go wisa ya tiştên qeyser bidin qeyser û tiştên xwedê bidin xwedê. Wan nikarîbû wî li ber xelkê bi gotina wî bigirin. Ew li ber sîva wî şaşman و دوی خوان گرتن پرتوکا بیروز انجیل سلاو و رس خوشکو براین هیجان